Vega li medya de keçen talebe rojname ki derdixin gerekî dişoğun rastê vega rojname me carekî derdikeve. Keçên zana û jêhatî dinivîsin, şêniyê Midyadê dixwîne. Sê keçik ên Mekteba Walî Kemalê ya Midyadê, Cemîle Kaplan, Nurgül Ataqul û Senanur Altaş bi tena serî xwe rojnameyekê herêmî derdixin. Sayfamızda 12 sayfa olduğu için maalesef Rojname li ser kaxêzên rengîn tê çapkirin û dozde rûpelê. Navê rojnameyê dengê wekeneyê ye. kendisi daha çok biyolojik, evet biyolojik. پیشی هر سایفه بود مخصوص 12 سایفه ما گفته برای تستیناوی زحفن تستیناوی خوش و دلاتی ده هبن ما بالمجا خصني دا ما اون خصني دا معلومات فكري قد وعدنا همك قد ندا. Şimdi biraz sayfa sayısını arttırdık. Tê de ji binî behs û mişarên Midyadê hin rûportajên bi telebe, rayîdar û pisporan jî hene. ام تخوازم ابن معابین خوش ام تخوازم چشنا خوش ام درخن حتی بگم مسیح درخستیه و ام یا چالاجی درخن بگم جی düşmüştüm به یا سر چالادم چی درخن ام زل ویج او که جی زحف ممنونن ام دچم yani bir senler röportaj etken seruna geldi bu için bejin ama ne gelin gamıştıkan okudun mu gazetemizi? Gazetemizi okudum çok güzeldi. Kêfa zarokên mektebê jî gelekî ji rojnamê re tê. Çok güzel olmuş. Gazete kagar ki hoşik çekirna zuwa pîroz dikim. Ez dixwazim ana gadî jî derxin da ana gadî jî bixwînin gelkî hoş çêbû. Mamosteya xwendekaran Elvan Elmaşî di vê xebatê de piştgiriyê dide keçika.